Li Rojavayê Kurdistanê welatiyên Kurd bi xemgîniyeke pir mezin yek ji komkujiyên ku milîsên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Efrîna Rojavayê Kurdistanê encam daye, di her salekê de tînin bîra xwe ku di encama wê komkujiyê de çar welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Di heştê meha Adara sala 2013 an de milîsên PYD êrîşî gundê Birc Ebdelo yê herêma Efrînê kir. Çek û tivingên xwe li hember gundiyan hildan û çar welatiyên sivîl kirin armanca êrîşa xwe û şehîd kirin. Welatiyê bi temen, Ebdo Cimo Hesen, Ela Xelîl Hesen, Kawa Xalid Hisên, her wiha zarokê bi navê Emmar Nebo Hesen. Di hûrguliyên komkujiyê de ji ber ku rejîma Baas nedixwest ku ala Kurdistanê were bilindkirin û nedixwest ku liv û tevgerek piştgiriyê Piştevaniya her çalakiyekê li dijî rejîma Be'es were encamdan, di destpêka şerê Sûriyê desthilatdarî radestî PKK'ê kir, da ku bi karê qirkirin û tunekirina her çalakiyekê li herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê ta bi Dîrkê rabe. Ji destpêka radestkirina PKK'ê ji desthilatdariyê re bi her karekî rabû, da ku liv û tevgerên dijî rejîma Esed rêgiriyê lê bikin û nehêlibin ku Kurd beşdariyê di rûxandina rejîma Esed de bikin. Bi her şêwe û awayekî kar ji bo cîbicîkirina fermanên rejîma Esed kir, bi gelek komkujiyan li Rojavayê Kurdistanê rabû, da ku plana xwe bibin serî ku komkujiya Birc Ebdalo yek ji wan komkujiyan e. Di dema êrîşa milîsên PYD'ê li ser gundê Birc Ebdalo bi sedan ji çekdarên PYD'ê êrîşî gund kir û yekser sê ji welatiyên gund yên bi navê Ebdo Cumo Hesen û Ela Xelîl Hesen herwiha Emmar Nebo Hesen şehîd bû. Herwiha Kawa Xalid Hisên birîndar bû piştî derdora çar heyvan ji ber birînên xwe jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Di roja heştê mehê ji her salekê şêniyên gundê Birc Ebdelo û herêmên Rojavayê Kurdistanê wê rojê tînin bîra xwe û şehîdên xwe bi bîr tînin û banga sizadan û dadgehkirina tawanbaran dikin. Ji bilî van şehîdan bi dehan ji welatiyên gund hatin revandin û di zîndanên PYD'ê de hatin dabeşkirin û bi şehîdkirina her çar navên navborî û bi daxistina ala Kurdistanê revandina bi dehan ji welatiyên Kurd PYD'ê serkeftina xwe li dijî sivîlan ragihand. Komkujiya Burc Ebdalo yek ji komkujiyên PYD'ê yên ku di dermafê welatiyên Kurd de encam dane, ku ji bilî wê bi dehan bûyer û komkujî di dermafê welatiyên Kurd de hatine encamdan. Her li Efrînê komkujiyek bi şiweyekî hovane di dermafê malbata Şêx Henan de di çarê meha heftan sala 2012 an hate encamdan, tê de sê kes hatin şehîdkirin. Herwiha gelek êrîş birin ser gundên Efrînê û tê de welatî şehîd dikirin ku li navçeya Şiyê çar welatî ji mala Şêxo bi destê PYD'ê hatin şehîdkirin. Herwiha li gundê Çêqilme welatiyê bi navê Şêrvan Sîdo hate şehîdkirin. Ji bilî wê yekê sê welatiyên bi temen di leşkeriya xwe ya neçar de şehîd kirin. Komkujiyên PYD'ê di dermafê Kurdan de ne bi tenê li Efrînê li xwe digirt, li herêmên din jî komkujî hatine encamdan ku li Amûdê di 27 meha şeşan sala 2016 an komkujiya Amûdê hate encamdan tê de heft welatiyên sivîl şehîd bûn. Li bajarê Kobanê jî di nehê meha yazdan sala 2012 an zarokê bi navê Welat Hisî şehîd kir. Serbarê komkujiya Til Xezal sala 2013 an ku bi tometên dûr ji rastiyê hejmarek ji welatiyên Kurd şehîd kirin. Li bajarê Qamişlo jî di dehê meha yekê sala 2012 an komkujiyek di dermafê malbata Bedro de encam dan. Tê de sê welatî şehîd kirin. Siyasetmedar û serkirde û çalakvanên Kurd bê par neman. Wekû şehîdkirina endamê Polîtbûroya PDKS'ê serkirde Nesredîn Birhik û Meş'el Tumo û Mehmûd Walî û herwiha Ciwan Qetna û hin çalakvanên di warê mirovî de. Komkujiyên navborî dê her bimînin rûpeleke reş di dîroka PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê ku tana tawanber û kujer bi serbestî û azadî digerin û PYD'ê ya herî kêm lêborîn ji malbatên şehîdan re pêşkêş nekiriye û dan bi wan tawanan nekiriye.